Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Bro Bawer. Em çi bikin? Çi? Tu dixwazî em çi bikin îro? Westî. Westî me. Ez zanim. Xiyayê westî. Elbette. Ê dera biraber. Çima? Xwanekî germ bikin. Bu çi germ bikin? Çikî jimnastîkê bikin. Kemkî bila gehê te biçikî germ bibin. Tu Wala hazir bike. şuna min germe birê tu hera xwe germ bike. Kiro dera biraber. Ê tu dixwazî em çi bikî ma? Tu fikrek te heye? Ha. Ê dika bêje. Stranan bêjin. Strana bêje. Nabe? Kêfatê. Em stranekî bêje pişre me sporê bikin. Ê tu nizanî Jimnast- bêjî? Ê tu bêje kuro tu. Navazan. Ê di nexa. Naxwazim. Baba em hinekî jimnastîk bikin. Ê tu çêke? Kuro derabe ha. Hewsa ha. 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 Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê. Wala wez westî me nikarim wana bikim birê. Kura dera beraber. Were kaxizan bilizin Tembel. were kaxizan bilizin. Kuro ji kaxeza bikin. Tavla bilizin. Kuro de tavla nizanim. De Kaxız were. jî nizanî. Kaxez jî nizan. De were were. Bu çi spor dikî birê min? Ji Çi bo lazim laşê. e? He? Bir rastî ji te re lazim e ji min re ne lazim e? Ji te re ne lazim Ez e? her roj spor dikim erê. Kuro dera beraber Dişim tembel. meşan polis bermeme de em direvin ne spor. Dîsa get polîs. Kuro dera beraber. Çi? Kuro rabe bi me re hinekî jimnastîk bike rabe rabe. Şima te ne nizanî bikî? Kuro tu jî rabe. Ya mecbur ejder Ê rabe. erê. Allah Wisa xweştir e. Şuna kadar çekim nabe? Vay. Kuro dera Eş mi dikim? Yani tu nikarî şipiya wisa bikî? Ha de. Rabim. Ha wisa de. Yek. Yek. Tu jî bike tu jî. Ha. Do. Do. Sê. Çar. Sê. Se. Çar. Tamam halas. De. La. Na. Kuro rabe. Yek. Do. Tu baştaki Tu jî. Yek. Do. Sê. Çar. Se. Çar. Kuro ne wisa? Çar. Wasa. Tamam çar. Ha. Yek. Do. Sê. Çar. Hoş yedik ya. Disa bike? Ne dit? Yek. Do. Sê. Çar. De. De can brevin. Brevin. Eri de. Şima polis de. Şima brevin. Kuro vara kuro. Vura. Ev yaşa ve de derket. Vereman. Tücü beşe. Ver yaman. Dedi ki hoşe. Vereman. Eri valla. De. Vallahi heşemin de Ha, şey. bravo. Bese. Tamam. No. Merevin. Vay heşemin şu. Per westi me. Hiç de şu beri ne maye. Rasta. Yete heye tu bese. Yek. İşte rastadan bejim. De. Şevyade. Şevele derket. Vereman. Azadımın kahraman. Dilo vereman. Şu kahraman Ali. Sporu biki yer yaman. Hey. Vay. Hadi. No, vallahi yaz bestime. Time. Ha. Karkam gir. Teri vere ne karım. Kuro ne başı? Ta avi vakhi dot sporu çi biki avi vakhi ne başı? Şuma kadahe. Ne kadar hayali ne başı? Afegar ne başa? Allah. Öjünü derket. Afegar ne başa? İçi bakım. ya? Evet. Ha. Kadahaya mirov brave. Rasta. Kadahe müşteri gut. Ha? Ana nıfsandına. Kadahe ali. Burarını. Ay kuvvesti mi? Başa bir çi bikin? Şu bakın. Eri. Kadahe ku. Burarını. Wow. Na. Niha jî em ê fêrî lêkera kirinê bibin. Me belê Kirin. gelek caran bi kar anî. Melê? Di hezkirinê de me got ez ji te hez dikim. Neha, Belê. ez temaşe dikim. Me kirin gelekî bi kar anî. Niha em ê vê lêkera kirinê ji bo fêrbûyîna hin lêkerên din bi kar bînin. Pirsa ku em ji hev dikin, tu çi dikî? Kirin Çi dikî? bi îngilîzî to do. To do. Bi Fransî do. faire. Fer. E.
ji ber wê pirsa ku em dipirsin tu çi dikî? Tu çi dikî? Ji ber wê gava ku ev pirs hate pirsîn bersiva wê jî ew tiştê ku em dikin çi be mirov wê dibêje. Ji bo wê jî divê mirov navê lêkeran bizane. Mirov dibêje mesela niha Azad tu çi dikî? İşte ne dibêlo? Ez temaşe dikim. Tu temaşe dikî. Belê. Tu diravî. Naz narevim. Tu diravî. Ha, Tu revîn zanî çi ye? na. Çawa ye? Revîn. Bawer nîşanî wî bide çi ye revîn? Ha, revîn. Revîn. Allah! Vaye. Ew revîn e. Gava mirov direve û Belê. diçe û tê. Belê. Tu rûniştî yî. Ez rûniştîme. Rabe. Ez radibim. Tu radibî. Belê. Rûnê. Ez rûdinim. Tu Bize rabe. rûdinê. Bawer tu rabe. Na ez bestîme. Tu westiya yî. Erê. Hûn dizanin ez dixwînim. Duxî? Ez dixwînim çi ye? Duxunî. Xwînim. Ew wî kare pir baş dike. Duxune. Her dem duxune. dixwîne. He. Ez dixwînim, tu dixwînî, ew dixwîne. Tu Ez naxwînim. naxwînî. Ez naxwînim. Tu naxwînî. Kare min ez ne molleme. Vedixwim, pir vedixwim. Ez avê vedixwim. Ez bi tawlayê dilîzim. Bi tavlayê dilîzim. Ez bi kaxezan dilîzim. Tu li qehweyê bi kaxezan dilîzî. Bi kaxizan dilîzim erê. Tu bi okey dilîzî. Erê, okey jî bi okey jî dilîzim. Tu bi tawlayê jî dilîzî. Baş dilîzim. Tu bi bilardoyê dilîzî. Gergeran erê. Car caran erê. Erê. Tu baş dizanî bilîzî. Welê me emê ji min baştir zane. Yani êdî hûn hin lêkerên din jî nas dikin. Naz dikin. Erê. Belê. We fehm kir? Belê. Me fehm kir. Tu fehm nekir lê bêjerim me fehm kir. Wextê me ama. Na wala ez bestîme tîme. Ha. Kirkam gir terî were nikarim. Kuro ne başe te avê vexwî dot sporê çê bikî avê vexwî ne başe? Çima qedexe ye? Ne qede xeyelî ne başe? Erî. Av vexar ne başı? Allah Allah. Öjünü derket. Av vexar ne başı? Çilvê İçi vexar. dinivîsiye? Dedît? Ah. Qedexeye mirov bireve. Rasta. Qedexe müştere got. Ha? Ananı sandına. Qedexe ye lê. Bira rûne. Ay ku bestîme. E başa bir çi bikin? E de stranê bije stranê. Stran ne qedexeye? Ha. Ay dil, ay dil, ay dil, dilim yar. Kuro Bestîme denk ji me nema. Power. He. Dedît? Kara bara. Çi dît? Qedexeye ku mirov rûne. Qedexeyek min rûne. E çi bikin? Em sohbetê bikin. Sohbet etkin ne? De. Karı mı ne? Karê te. Eri velle. De. Ha. Beje. Kuro tu sohbetê dikî mazê bêjim. Em herin qehwê. Aha. Nemê jû derê qirix. Belê. Ben namine. Hı. Heval hemhatine. Belê. Eri. Meçin. Havalê wekte. Vek minin tabi. Camirin. Qehremanên wekte yani. Tabi. Hemû kahraman. Ha diyare. Tu were Paris. Power.
قدخه مروف صحبت بکه قدخه مرو صحبت باور واو کرو خیره قدخه مروف برده قدخه مروف رونه قدخه مروف بمشه قدخه مروف صحبت بکه چی بکن؟ تشتك هات بيان ايه كرد بيفن بكردي ببيفين؟ نابه تبع كرو نابه تقول صحبت كرين قدخه ايه باشا مشي بكن روجا قدخه هرتش قدخه يرو اتشبكن مشتركات برازن ام رابن نا برازن كرو نا قدخه رابن قدخه نفساندنه تنزاني قدخه برازن كرو برازن رابه خونو خيال عم ببينين باور چه بکن؟ کرو کسترانه کی بیجه نه جاوه منو ده قدخه مروف ستران عم بيجا مشتركات تنا خونو خيالنا قدخه قدخه بيجا كيف زنا از خونو خيال عند کرو والله ناهل تخونه جي ببینی باور از خوني دبينم ليه ترسم هي ترسم كتونو ناف خونو خيال من نبي اشترك قدخه ما كان يا من أوا بنارينا من براستي باشتر أوا كنت استرانا كي بيجي كرو قدخه كمروف ستران عم بيجا يم شو بكن؟ زنا بيري نبيني يم شو بكن؟ قدخه وقدخه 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 حمي قدخه يم شو بكن؟ تشتك نقدخه ايه جمن دربه او نقدخه هره إيه هذا الدور بهم ها تسري من جيشكر اوز خونو خيال خاب بينا ماني كردي ابو نامه ماني مية